Danemrên parêzgeha Duhokê û di roja cîhaniya danemran de û li gorî gotinên wan ku ageh ji hebûna vê rojê nîne. Çun ne hikûmetê û ne jî aliyên peywendîdar wek pêdivî awir li wan û xemên wan nedaye. Felaketa ku dema min nedizanî. Hema hema ji te gorî bû. Çunku kesê çû me diyar nekir ku em zanîn ka rojek me heye an me nîne an cihek me heye em qest keynê li nexwarê bareke cihê me yê serekî ye em tênê me dan emir em têne vîrê. Bir jî elhemdulillah min ser gîf ke xwedê ji xwe ji rişî em li nexwarê em elhemdulillah. Me diyo cihek me çekî wekî erkekî piçekî ye mirtam edîqekî wekî çima ji xwe lê. Ji mirtam saekî xwe ji bî vebro çûbûna mor dixwe. Li dinyayê hemiyê roja pîremêr û pîrejina rojeka cîhaniya heyî, rojeka heyî heflê dikin û minasiba wan dikin û keyfê bo dikin. Ema heta nû ke di Kurdistana me de ew ya di fikra me de yanî ya di serê me de ya di serê hemî miletê Kurd de heye. Dan emrekê din jî xazyar e ku mîna parêzgehên din yên herêmê Xaneyeka çavdêriyê ji bo wan li Dihokê jî bihêt vekirin. Me divêt hikûmet ew pîre jin bin, pîre mêr bin, bê xudan bin, meselen sêwî bin, êtîm bin, ne doy bin, ne bav bin, hikûmet horî koriyekê bo biket. Her hekû dibêjin teşcîa dewletê ye û yo miletî ye û yanî keyf û alemê dê gelekê. Bê xudana bi xudan ken. Dan emrên bajarê Dihokê ji wan gişt mafan bê behrin yên ku dan emrên Hewlêr û Silêmaniyê hey. Çûn di roja cîhaniya wan jî de li Dihokê hîç çalakiyek nehat encamdan. Wextê tu çalakî te tiştek li ber destê te hebît, te cihek hebît, te bodcek hebît, tu bişî vî xelkê xir vekeyî, rêzgirtinekî bo bikeyî. Bedaxewe ku belkî hewê ji hajê bişî ragihandinê ve eva sala duye ne bodcek ne tiştek nehatiye. Çalakiyê te jî divê ten tu tu hende îmkaniya te bo pêşkêş key. Wextê te ev tişte nebin, wextê te deselat nebî tu hende tişta bikey, hende mîn te ve. Li gorî zanyariyan di niha de nêzî 13 dan emrên Dihokê ji bo çavdêrîkirinê ji bo parêzgeha Hewlêrê hatine rawanekirin. Di roja cîhaniya dan emra de piraniya dan emrên bajarê Dihokê ageh ji hebûna vê rojê nîne û ya ku ew dixwazin Hebûna penagehekê ye ji bo vê hewiyana wan. Qudret Mehmûd NRT, Duhok.